دم خوش تماشاوانین هجا از جمال باتون برنامه باسی روش جو کردستان 24 پیشکش. حالین گوهرین از سورا ترکیه بریا رفرندومی ده پارلمنتویا ترکیه ده هاتن اری کرن. نها دناوبینا 15 روزان ده سروکمار دوی بریارا پارلمنتوی اری بکه. جخوا گمانا کسی تونه کو اردوغان لدیش وی بریاری درکوه دمینه کو روژا رفرندومی بیت نشاندم. تی چاوری کرن ده دمک نزدیک ده او بچه با اراده یا گل جبر کو دستلات بخواه خود ایوان پیشنیارانه. خالین گوهراندنان دی چپ باندور الاواهیا دولتی یا ترکیه بکه پرگولیم بابت ام دی تورامه یا دوم ده لگل پاریزر آلی بیرامش استودیوامه یا دیاربکری ده تورامه دوم ده با آخفن. چلو پنجمین سروکی امریکای دونالد ترامپ دوهی دست به کار کرد. لگور شروعکاران و زانیارین سیاسی دقیقا سیاستا در و در روجلاتا ناوین دی پیل آیکم تریزا پرسگریکین چاره سریه ده وره پیشیا ترامپ. ترکیه یاکو حتی دمک نیز وکی هفکارک یکم ها دولتین یکبو ین امریکای دهات لقلمدان نها دتیکلین قلقل واشنطونی ده دناف ریزک برچاو ده گلو دست به کار کرن ترامپ دی وی وینی بگوهرینه اگر زانیاری سیاستا در و حسین شیحانلوغلو جستودیامه یا انقره امده شروع بکن. برای شیحانلوغلو دست پیک ده بخیر هاتنه گرم جبوی برنامه باسی روز کردستان 24 از دخوازم بوی دست پی بکم گلو هل بجارتنا ترامپ لترکیه چاوه هاته هل سنگانده؟ مرحبا شورا مرحبا حمو تماشافان عزيز را نها اف هاتنا ترامب جبونا تركيا جبونا روجلات نافين جبونا الدنيا حقيقة جرك وقتك ديروكي به يعني ازبر دوبينم چطور نها تركيا نزيكا 5 ساله لسوريا به اوباما را yani edi hemen hemen şerdik yani hattani pir alim tefekkür dibe dibe acaba Türkiye je ittifaka NATO je ittifaka Amerika derkeve ev çuto bibe hattani em incirlige je bala fır Amerika NATO em yaji kanın bigirin em belki jirya yakıtı Avrupa je derkeve beri xubidin Şangay Piyenca Çin Rusya herin vura yani hattani ev ciddi şor yani dibin düsüdü 25 sale Türkiye beri xudayı Avrupa beri xudayı Amerika fakat hatta nuga xeyr nedi şerri mezinci Suriye şmera derket hakikaten magiş kar hassas kirnuha Trump dibe çi Trump dibe ezi müttefik yoxu müttefik Amerika yani nav nekirji ezi gişki komiser xobum cardı komi xobikim mesela Türkiye'de sıkıntıya düşeceği ve ezbeji hem hoşbineriz bebe Fethullah Gülen İrod Hamza Amerika'da yani Türkiye'de tehdit etmezini banzet Temmuz'da darbe çebu Türkiye'de bir Amerika bir muhafaza dikin ve hatta Obama yani hukuka dosya şandın hukuka dosya sor şandın govya bigrin şmir bişinin tekin binçaf tekin hafsi fakat Amerika gohnade hatta eş vera revyan urakın rektör yani zaniga hakın rektör noha Türkiye Livya Trump çiğ yek dibe de Suriye'de de mesela Rojalata Navin'da ve yani bari liser Türkiye ve kathan برای شیحانلوغلو امده هرگلیین و بابتان جخو بگرنه دستان yani پرسامنه و بو گلو لترکیه هاتنا ترامپ به آوائی کی پوزیتیف تینر خاندن Böyle pozitifi yani temkinli yani ne tam pozitif sebebi noha sistem Amerika bir şahsa ne guherandın mesela Obama vakti hat هنا كقولتن فيا مسلمانة هنا كقولتن فردا وذا بلكي شمرة على كار فقط أفدروا إنه هذا السيستم أمريكا لسر شخصا نيجو هراندن قرينا فيها فهم بكن يعني تركيا أجر أوباما وترامب يجي بوش لفانا بنره قريك أنو أمريكا ترك بكن فقط سيستم أمريكا فيها دقت بكن سيستم أمريكا بشخصا نيجو هراندن فقط ترامب أف مهمة ترامب تبي أزي سيستم أمريكا بجهر از امریکا کور
yani zaten wana ne dixwast Trump were iktidarı were qesra gevr. Wana müsaade ne dikir? Fakat Trump wana harp kir. Yani Trump kazanç kış boy bir hesabı ihtimalek hey Trump sistema Amerika a politika derve biguherre u kıymeta Türkiye zanıbe. Çuto zanıbe? Li Suriye, li Daesh ra jibona Türkiye Beşar Esad bixi Fethullah Gülen bixewtine بله برز شیحانلوغلو بردف که نو یه قصر اسپی شون سپایسر دست نشان کرد کو ترکیه دوسته می امناهیلن ترکیه بکوی ناو بینامه و ترکیه ده خوندنات لسر و آخفتنا سپایسر چیه؟ Nuha ev mesajı gelek mühime. Yani Türkiye, nuka Türkiye stratejiya xo kanış Amerika bugürin Rusya. Yani Türkiye ser Asya'yı Avrupa'yı yani stratejiya Türkiye kur mezin freyi yani peşe Türkiye freyi. Nuka Trump'ji veya farklı. Mesela ev alikare Trump mehek beri bir sürü beri set gotun yek got Daesh Obama çekir. Adu diya em naxwazin Türkiye dest bidin PYD u Türkiye'ye düşmanatiye bikir. Asisya got Fethullah Gülen FETÖ em jered min rexistina FETÖ du Türkiye terör rexistina Türkiye FETÖ Fethullah Gülen ev ji Türkiye'ye düşmanı jmeraj düşmanı. Yani ev alikare Trump hakinogo. Fakat Trump'ji aynı ev got Türkiye temkinli. Mevlüt Çavuşoğlu go eme bibinin. Eme bisekinin eme binerin hele Trump politika çuto ve bimeşini. Bıkanata mı Amerika kur hukazede müsaade Trump nakı. Yani sebe düsbe Trump Fethullah Gülen naşin Türkiye. Sebe düsbe Trump dibe nabe ezi çeka dest JPYD kaşkım bedün Türkiye. Yani sebe düsbe nav semaha nav çarmaha nav şeşmaha da Trump yani nabe ezi Türkiye çok hassas bidim. Na yani بله برز شیحانلوغلو هر وها شون سپایسر دست نشان کرد کو ادمنستراسیونا ترامپ دیل روجلاتا ناوین جه ادمنستراسیونا اوباما کلینتون geleki baştır, gelek zedetir evi kar bike. De karın usa bike ku evleyi istikrar aştı li rojlata navin bete sepandın. Xondina te li serveye keçiye. Gelu Amerika de çava çalakiyin zedetir rojlata navin li dar bike. Qasta Spicer jüve arami aştı yeç. Beli, kek aziz, nuha kuvvete Amerika حزیایی ایرو قوت نه درکتنه مثلا چین مثلا روسیا نه روسیا 10 سال بریه بنت ایرو روجلات ناوین دنه روسیا سوریه پایمال کل yani bir kef akı mesela ایرو تارتوس لاسکیه به بشار اتفاق دو çekir go evi S-8 füze en gran ezi binin vura noha ایرو Amerika ne Amerika beriye Trump ji yazanı Trump ji zati mesaj akı da ev god go ev itibara Amerika ev haziyayı eziviye kom bikim. Amerika ne Amerika beri? Yani nav milleti xuda, nav aboriya xuda, nav askeriya xuda, nav siyaseta derveda, nav azmiyanda. İro dünya 20 sal beri, 10 sal beri gori Amerika, ji Amerika ra hin xarabe. Go eziviye kom bikim. Yani ez itibara Amerika, şerefe Amerika, kuvvete Amerika kom bikim. Zaten mesajı xo ji sedi şest serviya sekinim. Adu diya em li ser veya bisenin ha duxaze administrasyon Trump duxaze edübe tişteki mühim li Amerika heye u se nokta hene em li ser veya bisekinin yek Kudüs eğer İsrail bike payitaxtı xu Trump'e çutolu biner ihtimal ki rojelata navin divi şereki hingran car derkefe adu diya noha Amerika kur heye mesela lobiye çeka hane lobiye abori hane lobiye para hane ev ji Trump hez dikin hez nakin. Hatta nuka ji hez nedikirin. Eğer ki Trump vara o mişi bibi, eğer Trump ittifaka vara çe bike, yani biratiya İsrail, biratiya para, biratiya çeka, biratiya petrolü, va lobiyan ra bimeşin, kanaatam bi Trump ve fena Obama bibi. Eğer ki ne bevi çuto bibi, nuka 11 Eylül 2001'de çahat seri George Bush'i laviya edu diya, ev iro hat fahm kirin, ev komple gelek mesela.
Yani Amerika kurvaya çekiri, evrenin defam dike. Asisya, çahat seri Kennedy, 5 sal beri, enviye zanın. İhtimal evveri seri Trump jî, açara em ser veya bisekinin, ev gelek mühimi, nuha administrasyonu alikariye Trump. Ev anini tu dikkat beke, gış şirketa kaşkırını. Yani gış CEO şirketanı. Nuha Amerika nefene devletek قديمه ام بي ايران تركيا روسيا جمري فهم بك امريكا قوتها شركتها لوبيا ورا قالك زيدي نوكا احتمال انغفانا ام بي شركه ترامب كش هلاكرن ام بي جارد فنا 2001 كده يانزي ايلول ده شر هات سري امريكا belki ترامب فنا جورج بوش بيبي وجارد تيكف الريا تيكف افا فانا غوري فانا بمشي بله افجي احتمال اساسيا افقلك مهمه بله ايرو نهال dünya şu 10 sal beri gelek ziyadeleri. Türkiye ne Türkiye tane ittifak müttefik Amerika'ya düşüyor. Mesela yani Bakur Amerika, Japonya, Kore Bakur, Hindistan yani edi bana sistem axo dibe nakavin bin ava Amerika. Ama bu herinin. Eğer ki Trump ji Türkiye ra, ji vana ra projek nü, stratejik nü tayin nekin, eş beraber İmparatoriya Amerika'yı xarab bebe. كيك حسين نها تقلق جارنا والوزيين نافينا تركيا وامريكا دا انينا زمان قالوا لتركيا او باوري هيا كو وكي دارا سيري او برسكريك حمو بين تشارلز سركرند دما ترامب ده او برسكريكين قوت بناف كرن برسا فتح الله جولان برسا سوريا برسا YPG PYD حتى برسا عراقي او نقش روجلاتا ناوینجی نها بقناعتا mı Trump nikabıkı. Çıma nikabıkı. Nuha ve mesela Türkiye, mesela Fethullah Gülen, mesela YPG, mesela MBB evime bahskir Suriye و İrak'ı. Hatta ne hürriyete Kürdistan hürriyete hoş ilan bıkı. Nuha Trump ez bخوش 4 سال beri çum Amerika, milura millet Amerika, devlet Amerika rın faham kır. Nuha Trump لأمريكا أو بر بيدنك يعني بدنجي وانا يعني ذاتي أفدر كتورتي مثلا هيلاري كلينتون دست نداني دستان ترامب يرو مثلا ترامب شوركر دستان ترامب وإل زخاك الباشي شركرن بروتستو كرن جوانا برتربون نو ها لفرات دوس سر دوس تاب سكنن دولة أمريكا نفنك دولة فنا تركيا فنا روسيا فانا ام بي انجلترا مري وفع مكه شركات لوبي لوراج حركه قوتي ترن تلسيو ترامب نتيفع مكش بوي في حسابي مثلا ايروك امريكا تشكاددن بيدي وتركيا دق حرينن يرو امريكا فتولا كلان كري حميزا خول ورا محافظات كل بنسلفانيا حمايه دايويا باسبورت دايويا مساعده رونشلاندن دايويا بحزاره مكتب خو كيش ورا رفياي چو ورا نکات گتو ببی روک امریکا دان 2 ماه دا 4 ماه دا 6 ماه دا سال که دا و استراتژی بگهرین وانا گشی بقوتینن ترکیه گوچه از ویا بکم از بخویا باور ناکم بله باشا که حسین نها بهاتنا دونالد ترامپ دو نقطه هبین کو جدسپیکا دما هجارتن اندجی و ایروجی هر تینن زمان یک نزیکاهی لگل اسرائیل دوم جی ریکفتنا اتمی لگل ایرانی اف هر دو بابتن سرکت سیاستا در و یا دونالد ترامپ ده جهه خود گرن و ترکیه جی دوا هر دو بابتان ده جی خودی هلوستکیه باندورکی لی ترکیه دکی گلو سیاستا امریکای گوتی حذر کرن لی برانبری ریکفتنا اتمی ری و ببی و نزیک های اسرائیل بکه لی ترکیه به چاوا بی نرخاندن اف بابت كيك عزيز نها بنر إسرائيل دبي چه دبي اف اوباما و إيران ومش بون سر اتوما يعني مساعده كركي إيران بفعاليته خي اتومي بردوام بك از ويا قبول ناكم ادو ديا إسرائيل مثلا بوليتيكا إسرائيل دبي از باي تحت خو بغيرين از فلسطين يا خانيه وانا خراب بكم عرض وانا اشكال بكم هر كيجي زياده بكم واساسيا تشك دجو اف مهمه İslam radikal yani Daesh. Bu az viyara şerbekam. Manası via stratejiya Obama ve stratejiya Trump ve yakbe. Yani
Trump hatına dalın Trump nege ev Amerika'ya pir fakat kuvvete mantuni. Yani ve aynı bir şora vana fena kapandın. Ve çava yek beke ki Hüseyin Gava ku Donald Trump administrasyona wî dibêje ku siyaseta Obama siyaseteki gelekî nerm bûye, siyaseteki gelekî zayıf bûye. Hem de mesela İran'ı da hem de mesela İsrail'i de em ê siyaseteki nû biafirînin. Ve çava yek be. Nuha mesela Trump eğer ki nav sê mehada nav du mehada bibe mi bi ev peymana gibi İran'ı ra çekri ez ê wêya benim kongre ve ez ê wêya iptal bikim. Adu diya eğer İsrail goçu ez ê fena wêya bikim asisiya ve ez ê bi Daesh ra şer bikim. Tulvana biner vana gış hizmeti İsrail dikin. Vana stratejiya nuha Obama aynı bir İran'ı olmuşu çekir. Fakat Obama İran'ı pırtış gırd. Yani İran nukar Rusya Hinze'de ketir rojalarına navin. Mesela Trump de beçe de azib Rusya'ra iş yok Hintçe bikim. Fakat de çito çebike. Euro binere Rusya Hinze'de ket Suriye. Rusya bir Türkiye'ye ittifaka Hinze'de ker. Trump evana kabul bikin. Nukatul strateji Amerika mezimnere gerek kabul neke. Fakat İro Amerika ne Amerika beri, kuvvete xo ne Amerika beri. Nika mesela Afganistan Obama derket, İran'ı, Irak'ı hemen hemen derket. Fakat strateji guheran, ser devlete ani ser rexistina. Nuha Obama ev strateji Obama çekir, Trump jî mecbur veya devam bike. Ji bana veya devam bike gerek cepha şerri xo kim bike. Yani edi Trump nikanı bir İran'ı ra bir yani bir İran'ı ra şer bike bu bir ev atomamı iptal kır. Zati 3 sali ambargo kırser kazanç nekir. Yani İran'ı pes nekir. Amerika pes kır. Adu diya nuha İran Trump bebe ez İsrail ez şerti tekabul nakim ez kanaat dikim emri Trump seriya devam nakı yani. Bele. Jiboy ve hesabi ez bawer nakim administranı Trump jî şöyle Trump jî hilbijartine gotine ez strateji Amerika bugerinim ez veya bawer nakim. Ev aynı fena Obama riya xwe devam bike. Birêşê Hanlıoğlu yek ji babetên girîng gotê pêşiya administrasyona Trump hem de medya Amerîkî hem de medya Rojava Angoya Avrupayî de her wiha ya ku di herêmê de gelekî tê qsekirin babeta pêvajoya serxwebûna herêma Kurdistanê ye. Gelo divê babetê de bîr û rayê te çi ne? Trump wê bibe ew serok ê ku lampa kesk ji bo serxwebûna Kurdistanê ya herêma Kurdistanê pê bixe û bi awayekî bikeve wisa bikeve dîrokê de. Nuha Irak buyu sê perçe. Yani perçe Bağdat'ı ve hatta Basra'yı hemen hemen ketibi dese Şiiya. Daesh ile hakime nuka harama Kurdistan'ı mecbur hürriyet ahı ilan bike. Nuka bir Türkiye raji yani bir kanaat mücevveki. Harama Kurdistan'ı hürriyet ahı ilan bike, serxabun ahı ilan bike. Türkiye'nin evnakı. Nabinna. Sebaçe. Nuha tu nikan Bağdat'ı bin tesira İran'ı xalas bike. Türkiye jî feham bike. Helek duji haşi şabi nezika 200-300 leşker xura kom kiri tu viyera jinika şer bike. Adu diya be Barzani Türkiye jinika rojalata navin bemeşe. Be Türkiye Barzani jinika bemeşe. Ev heleke. Nuha Amerika ve jera beçe. Amerika zati Irak ani vi hali. Amerika zati Irak merkez xwe bela kir 2003'da nodî yekî da nodî da Amerika zatî stratejiya mezin anî ser Sûriye jî Sûriye jî hat vî halê. Ji bona Amerika ji bona İsrail çuqa rojelata navîn perçe perçe bibe ji wan re hoqa sena kar e. Niha em were ser lambaya em bibe hişin ve Trump bibe erê bibe na. Heta nuka Amerika fiilen tiştek diko bi lafzî tiştek diko. Nuhat fiilen asas karmış harama Kürdistan'ı nabe. Yani serxabuna ilan bike, hürriyeta ilan bike, bibe ez edi devletekim bi qanaata Trump evnak. Yani nabe na tişte görmek ev lambaya soru jitara hürriyet yasağı kadeyi ev nabe ev müsaade bike. Peki Türkiye bibiçi bi qanaata Türkiye jinabına nuha İrolu Türkiye kanunu esası te göherandın. Müjare daha da
tişek gelek mühime. Jibona Türkiye jibona Harama Kürdistan'a de jibona Rojavata navji. Sistema pergala Türkiye jite guharandın. İro Türkiye nikane ji hevlere rabbi mere serxabuni. Hürriyeta ilan meke. Sebaçı çar piyenç mani ji Türkiye'den. Hele ki PKK heye, hele ki PYD heye, hele ki tu nikan yekitiya Irak'ı Bağdat'ı temin bike. Ji Kurdara ji, Türkara ji, edi ev xalas buye. Hele ki ji Daesh heye. Yani asas sistema dünya, sistema Rojavata navin, sistema Türkiye ji, sistema Amerika ji bi qenaata me hat guherandin. Yani asas em îro demek ji dünyera jî dîro ki zindî bi çavê xwe di nav da heyata xwe berdewam dik. Yani çito em bibe 100 sal berê Sayxspîko hebû, 150 sal berê Osmanî hebû, 1000 sal berê Roma İmparatorya Roma hebû. Îro jî dünya sistemek pergalek nuh lihviya wê. Ev ji bona Kurdistanê ji were, ji bona Tirkiye ji were, ji bona Amerîka, ji bona Rojavata navîn ji were yê. Bıkanatam yani kek Mesut Harama Kürdistan'ı hürriyeta ilan bıkı Trump jî nikal ber bisekini, Türkiye jî nikal ber bisekini. Yani ev dünya hati guherandı. Sayxspîko xelas bu. Jîro şun ve gerek em ser pergalek du bisekini. Pergalek çuto müsaade bez vê jî dixwazim bibe. İro Kürt bi nav Arab û Acem û Türka da hakikaten yani ciyekî gelek stratejik. Ji bona ittifaqê jî stratejîk e xwedênek ez wê naxwazim ji bona şer jî gelek mühim e. Yani tiştek var em naxwazim temîn bibe çê bibe. Ez dixwazim ser ittifaqeke çê bibe. Ev îlana hürriyeta Kurdistanê ji bona Araba, ji bona Acema, ji bona Tirkiye sistema ittifaqê fena yekîtiya Awropa bibe sebebê wê ya. Belki Hüseyin du hefteyvina xwe duhî li gel rojnameya Washington Post serokê Herêma Kurdistanê dest nîşan kir. Got ku Herêma Kurdistanê serxwebûna wê ne tiştekî xeyalî ye. Rastiyeke, realîteyeke êgo em li ser kar jî dikin. Yani şirovavanên siyasî li Herêma Kurdistanê jî wisa li qelem dixin gelo piştgiriya ji bo serxwebûna Kurdistanê di qada navneteweyî de wê çawa bibe. Nirxandina te ger ez di wê babetê de. Niha belê kek delal niha ev Sayxspîko wexta çêbûn Kurd û Kurdistan kirin sê perçe çar perçe. Perçek li Tirkiye, perçek li Sûriye, perçek li Iraqê ma ev bi îctimaî, bi aborî, bi askerî bi tiştekî ne doğrî bi ne heqîqet bû. Ev heqîqeten gorî menfaata İngiliz û Fransız çêbû. Niha îro di vira da sê tişt pergala Rojavata navîn bela kirî. Yek ev Sayxspîkoyê a dudiya ji bona Tirkiye ji were, ji bona Herêma Kurdistanê, PKK, PYD û İsrail, Ermenistan em bibe devletê der ve rêxistinê hundir da çê dikin û va milletana bi hevdû dikevin. Niha li Tirkiye 2 sal berê prosa çareseriya tiştekî baş bû. Erdoğan tiştekî baş dest pê kiribû. Xwezîka ew biçe serî, xwezîka HDP ev sistema û PKK jî qebûl bikira di Tirkiye'de ev şerê PKK û Tirkiye xelas bibiya îro kanûna esasî çê dibû ve çaxê me behsa çi bikira me bigota zimanê Kurdî bira Tirkiye ew jî fermî be. Nasnama Kurda bira ew jî hebe. Me behsa vî bikira. Fakat PKK dest bi çeka kir, dest bi şer kir ev bela bû. HDP jî hakikaten partiya siyaseti sistema em bibe ser aşitî biratî ne beşadinin. Yani wî jî dest bi hindeka, dest bi çeka, dest bi şer kir. Yani Selahattin Demirtaş xwezîka gorê milletê Tirkiye heştê wekîl dayê sedî 13 ray dayê gorê wîya bimeşa me îro hîn baş behs bikira gidinav Tirkiye'de huzur hebû ev huzura werî ser Herêma Kurdistanê jî werî ser Rojava Sûriye jî Kurdê wira jî. Fakat ev çê nebû înşallah ew ê bixêr biqelebe ew ê jî tiştek baş em dixwazin çê be fakat zor tê xwanê. Madem te ew babet girte desta kek Hüseyin yani ji bo nasandina wan babetan. Ji bo nasandina wan tiştên ku te bi nêvê xêz kir. Yani çima pêwîst e ku yani ji ber ku HDP welê kirî, ji ber ku PKK welê kirî işte îro li Tirkiye ev tiş nabe. Yani realîteyekî milletekî 25 milyon li Tirkiye heye, li Bakurê Kurdistanê heye. Yani nasandina va hekan çima bi rêxistinekê ve tê girêdan. Li gora baweriyate.
بله اف gelek mühim. Aynı ev suala gelek mühim. Nuha Türkiye çok asa verit ser demokrasiye, verit ser diroka xo ev nasnaman ne bona PKK'ji, ne bona HDP'ji gerek muhakkak surette bir de milleti xo. 20 milyon, 30 milyon Kurdu Türkiye hani 1000 sal Anadolu'ya, Türkara, Biratiyara hayata xo berdevam dike. Ev ne bona PKK muhakkak surette gerek zati Türkiye زمان کردی ناسنامه کرده قانون اساسی خدا محقق صورته اف مساعده بکه به قناعت هم جوری اوجی مشا ترکیه çok az her ser demokrasi ev zati müsaade ve mecburi çebibe. به قناعت هم جوری fakat Türkiye'de mesela İro AK Parti mecburi MHP bu. Ev yani ev nasname u zamanı kurdi MHP tabii ki lura dibe bisekine. Xwazika HDP mesela 2 sal beri HDP raya xoş MHP zede tirbun. Eğer ki HDP ciyo xo bisekin ya MHP nikani o kasa AK Parti tekrar bin kontrol xo. İro AK Parti neziki MHP bu. Yani çarga fazla neziki Devlet Bahçeli bu. Nuha avli duazım serve bisekinim. Adu diya müsaade bek ezve bibim card benim ser sualata. Nuha iddia Washington Post tabii ki ne hayaliye serxebuna Kurdistan Harama Kurdistan hürriyeta ilan bike di nav dünyada bibi devletek u ez loma dibin ji Türkiye ev ne düşmünü ev ne xete soru ev ne yani Kurdi Harama Kurdistan İro dünyada 5 sal beri İdrisi Bitisi Yavuz Sultan Selim ittifaka ona çuto nezike hevun İro kek Mesudu Serok Erdoğan vere nezike hevun 2013 Diyarbakır servisekinin Carde ev bahsa ve biratiye kir, bahsa ve diroki kir. Nuha irol ve rojelata navinda listika vana xalas dikin avli biqanata sistema siyaseta İraniye a dünyacı a İsrail'e. Ha dibinda Daesh, PYD, PKK ev listikana xara diki aynen evci xara dikin. Xwazika ez duxwazim İranu, Türkiye ve Arab va şerana, va ideolojana, va sistemana Gore ittifak bıkalıbanlar. Ev daha baş bu. Nuha az benim sualatı daviye. Nuha 20 milyon Türk, 30 milyon Kürt Türkiye'de 7 milyon, 8 milyon Türk'la biratiye hayata bağımdı ki 6 milyon zaten hevdura zevicini. İro İstanbul'da dünyada bajarı kurday en mezin İstanbul'u. 7 milyon, belki 6 milyon, belki inzede, belki inkiyep. Ama 5 milyona ne kemtir? Kurdi İstanbul. Nukan vana şevdi bıkatine. Asisya Nuhalli Türkiye devlet muhakkak sureta a set sali zedetir ittihatçı, Kemalizm, embe askeri yani merkezi sistemek grand çekir Erdoğan şeş beri hayata zor xalas kir. Eğer ki HDP alikarya Erdoğan bıkıra çüto orta Diyarbakır ne mutlu Türk'üm diyene yani ne Türk mü huzur ama tüneyi ev tabela rakir. Ev andeke bu mesela peymaneke bu herkesi her sebe çele kurda dukan. Duga ez Türk'üm, ez doğruyum, ez çalışkanım, nizam ez vamı. Erdoğan vana rakın. Nave gunda güç yardı bun kurd. Alfabeda MBB P Q W asas sistem hedi. Yani ez şöyle tenibim xalas bakın. Eğer ki me hur bajota ve gan ne yaşanda işime daha başlıyor. Bele gelek ispaz Brez Hüseyin Şeyhanlıoğlu psikolojik siyaseta der ve goja Ankara'ya tül gelme bu. Gelesiniz. Temaşavanın hicab pişti navbeyn Kürt em diçine Diyarbakır u tevera xeyi düvem liser destura Türkiye nû guherandinin halini legel Paris'der Ali Bayram em de xedet. Carek din silav temaşavanên hêja Ankara'ya em derbasî Diyarbakırê dibin. Parêzer Ali Bayram dê li ser guherînên di destûra Tirkiyeyê got îro di parlamentoya Tirkiyeyê hatin pejirandin got biçin referandumê dê hûrguliyên wê li gel me şirove bike û binirxîne. Birêz Bayram bi xêrhatine germ ji bo bernameya basî roja Kurdistan 24 ez ji wir dest pê bikim.
halên guherîna destûrê di parlamentoyê de hatin pejirandin. Di rewşek wiha ya di Tirkiyeyê de gelo ev di xêra Tirkiyeyê de bû ger ez nirxandinê te û xwendina te di vê babetê de. Bi rastî gerek mirov bi çavekî bi şekilekî dî li vê meselê binêre ji ber ku 2022 de li siyaseta Tirkiye'de fenomenek nû peyda bûye û xwe li ser siyaseta Tirkiye bi giranî ferz dike an ku em bijî nexşereya siyaseta Tirkiye li gor karakter û ehlaqê vî fenomenê nû şekil digire. Ew ji diyardeyeke bi navê Recep Tayyip Erdoğan'a ku li siyaseta Tirkiye dema ku reng û karakterê xwe eşkere kirî heta îro li Tirkiye guhertinên gelek zêde çêbûne. Bênavber di navbera hêzên desthilatdar yên îro û yê kevin yê Tirkiye'de şerek bênavber rekabetekî bênavber heye wê roja ku Recep Tayyip Erdoğan hatî li ser desthilatê heta îro ji ev şer berdewam e. Beriya niha dema ku Recep Tayyip Erdoğan û partiya wî ya maf û geşedanê hatî li ser kar şer di navbera hêzên Kemalîst û İslamiyê nû bû. Piştre em bêjin kesên leşkerî yên weke navên ergenekonciyan dihatin naskirin şer di navbera wa de dewam kirin û îro piştî darbeya hewla darbeya leşkerî 15 Tîrmehê di navbera hêzeke dî û Recep Tayyip Erdoğan an ji siyaseta wî û siyaseta Fethullah Gülen de rekabetek heye û îro eger ev guhertin anca paketûnaya nûya destûrê hatibe ragihandin an ji hatibe parlamento binibanê parlamento de ev daxwaz hatibe kirin ev ji ber ku Recep Tayyip Erdoğan dixwaze şekleke nû formeke nû bide îdareya dewletê û li gor karakter û ehlaq û an ji aqlê Recep Tayyip Erdoğan ev rêveberî vê te guhertin. Pêwîstî bi vê guhertinê hebû an tinebû vê tiştê jî yê diyar dike biryara Recep Tayyip Erdoğan bixwe. Belê Keke Alî yani ev rewşa fenomenî di destûra Tirkiyeyê her ji roja da mezrandina komara Tirkiyeyê de heye. Ji xwe yani berî ku ev guherînên daxwaza guherînên destûrê jî werin ji xwe ew fenomenek di destûra Tirkiyeyê de heye ewa gote jî keremkirî Kemalîzm. Mesela Tirkiyeyê tu nikarî rexne li Atatürk û kiryarên çalakiyên ku Atatürk kirî heta roja îro jî bike. Yani bi vê guherandinê belkî ev fenomen zêdetir bibin xwendina te di vê babetê de. Belê yani em bêjin fenomenên siyasî yani li gor devrên siyasî ji têne guhertin ku îro balkêş e bi awayekî berçav derdikeve pêş ku Recep Tayyip Erdoğan fenomeneke siyasî yê nû yê Tirkiye û weke gavadî min ce dîsa amaje pê kirî dixwaze rêveberiyê anca desthilat û îdarekirina dewletê li gor aqlê xwe li gor mejî û îdeolojiya xwe biguherîne. Em dikarin vê tiştê bêjin Recep Tayyip Erdoğan dema mirov xalên guherandinê bala xwe dide xalên guherandinê dixwaze rêveberiyê bikî yekdest. Yani kontrol û otokontrol destê Recep Tayyip Erdoğan de be ew hêzên dewletê ava dikin an dewlet ji wa teşekkül weke em bêjin karê yasadanînê ev karê parlamentoye karê birêveberînê ji xwe serokê wê serokkomar e û ew Recep Tayyip Erdoğan bixwe her wisa em ji erkeke diya stûn an ji ruknê dewletê yek dîje karê dadwerî ye dema mirov xalên guhertinê an ji vê paketê bigiştî rave dike dibîne ku dixwaze Recep Tayyip Erdoğan dixwaze bibikî yekdest kontrolê li ser dadweriyê erka dadweriyê jî bike an jî bixibin destê xwe de weke dî jî kontrolê li ser karê yasadanînê kanûndanînê jî bike ango dixwaze parlamento dibin hukmraniya wî de be an ew biryarê Recep Tayyip Erdoğan dixwaze bide sepandin an jî pejirandin parlamento tune bi wî karê bike. Di babetên guhertinê de em bêjin îro serokkomar an jî kabîneya wezîran namîne. Tenê karê rêveberiyê dikeve destê serokkomar de serokkomar bixwe jê dîsa weke gavadî me amaje pê kirî Recep Tayyip Erdoğan e biryarê wî ye aqliyeta wî ye mejiyê wî ye. Kekalî her dem li Tirkiye destûr xalên guherînên destûrê di dema rewşa awarte de rûdane.
گلو اف یک جبوی جواتکی جبوی ولاتکی جبوی دولتکی چند هلوستکی کامل گلو Yani demam rav li dîroka Tirkiyeya nêzîkce dinêre yani ji salê em bijin şêstê heta îro em sê çar cara hewlên darbeyên an jî darbeyên leşkerî li Tirkiye rûdane. Yani sala 1960, sala 1970 û sala 1980 weke em bijin peryodik darbeyên leşkerî li Tirkiye bi rêve çûne û Türkiye ti dema rewşeke asayî li vî warî de nedîtiye. Yani xwedanê desthilatê di paş perdeyê de leşkerin lêbelê rêvebirên vî karî partiyên siyasî an jî desthilata siyasî ye. Lê ajandaya dewletê an jî ajandaya desthilatê her dem leşker bixwe ye. Leşkerê ti dema rê û misade nedaye ku desthilatên siyasî an jî aktivîstên siyasî li Tirkiye li ser kar bin biryarên siyasî bistînin o em bijin idare û desthlata Tirkiye ya rêvebirîna dewletê bi biryarên xwe şekil û formê bidinê. Her dem müdaxeleyên ne asayî hatine kirin, pêvajiyên demokratîk hatine qut kirin, kodate darbeyên leşkerî hatine kirin û ew darbeyên leşkerî form û karakterên darbeyên leşkerî di destûrên Tirkiye'de jî rûyê xwe dane der. O em dibînin îro ev destûra îro efektîv li ser karê jî ya darbeya 1980 ye dibe heta niha ev destûr 18 car hatiye gotin hatiye pînekirin lêberê mixabin bi pînekirinê em bêjin li Tirkiye gotinên erenî an jî jiyaneke asayî ya kanûnî nikare bicih bibe ji ber ku rewş bi temamî ev hêzên dixwazin li ser Tirkiye xwe ferz bikin dixwazin biryarên xwe yani ajandayên xwe yên paşxaneyî li ser Tirkiye ferz bikin an jî dixwazin Tirkiye bi şekl û formên leşkerî cihê xwe bigire şeklê xwe bigire ji ber wê jî ti dema em bêjin bi rêyên aştiyane demokratîk pêvajiyên demokratîk û aştiyane destûr nehatine gotin, kanûn nehatine çekirin ji ber wê ev jî kêmasiyên demokrasiyê ne demokrasiya Tirkiye kamil nabe ji ber dîsa dibêjin di paşxaneya vî karî de mejiyeke leşkerî heye, mejiyeke militarîst heye, nijadperest heye. Kekalî wekî te dest nîşan kirî niha li Tirkiye gava destûr li ser bingeha rêkeftinên berjevendiyên hizbî gava li ser bingeha rêkeftinên navendên leşkerî û hizbî li Tirkiye gava li ser bingeha takekesiyetê pêktin û li welatên demokratîk êgo xwedî perspektîv û nirxên demokratîkin dibêjin ku destûr divê li ser di xala yekem de rêkeftina civatî pêk were. Welatek wisa çawa dikare xwe welatekî demokratîk binav bike û destûra wê ya ku qanûna birêve birnavê ye, avahiya birêve birnavê ye vê destûrê jî weke destûrekî demokratîk Belê mamoste niha divê derê de mesela em bêjin weke referans em de destpêkê de sala 1980 de dema destûr hatî raçandin li Tirkiye di xalên destpêkê de formên gelek îdeolojîk hene. Yani referansa nû Tirkîtiye, welatê Tirkiye, ebediye, ev welatek ebedîtê weke ebedîtê binav kirin, miletê Tirkiye weke miletek gelek bilind û bala tê binav kirin û her wisa ev erku em bêjin sîstema li Tirkiye tê danîn divê li gor berjemendiyên mezin bilind yên Tirkîtiyê bin ev xalên îdeolojîk hene. Gelek referans destûrê de îtiraf û referans li pêkhateyên Tirkiyeyên cida qetiyen nehatine kirin. Yani em bêjin ne navê Kurdan li wê derê derbas dibe, ne mezhebên cûr be cûr navê wan li wê derê derbas dibe, ne nasnameyên etnîkî û yê mezhebî olîtên tê de derbas dibin. Ev hatine di vê destûrê de navê wan nayê zikir kirin, nayê xwendin û ev weke windayan tê dîtin. Yani her wek rû nedayên li vê dinyayê û li Tirkiyeyê de li ser vê erdnîgariya Tirkiyeyê ev pêkhateyên cidan ne jîn hatine hesibandin. Ji ber wê jî yani divê em bêjin demokratîzekirina
Türkiye bi desturi mümkün naxoyî û her wisa em bêjin devletên em jîn civakên dixwazin xwe demokratize bikin an modernize bikin destpêkê de kontratekê di navbera xwe û hemmalatiyê xwe de çêdikin. Yani li Türkiye ev kontrata di navbera welatiya û devletê hatî avakirin de bi gelekî negatif awayekî negatif li dijberî maf û azadiyên kesayetî de ne yê welatî de ne. Devlet her dem devlet hatiye parastin evlehî yani destpêk her dem ji devletê dest pê dike û mafên devletê tê garantî kirin, devlet statûya devletê tê parastin di pêşberê devletê de û ta kes her wisa di radeyekî gelek kêm de dixwî û di navbera we de em bêjin dengeyek balansekî tune ye û her dem devlet li pêş e devlet serdest e devlet xurt e. Ji ber wê jî îro nemümkün e bi vê destûrê jî mafên bingehîn yên takekesî an jî yên kolektîfî li Tirkiye bêne garantize kirin. Devlet ji ber ku her dem li pêştir e devletê xwe li ser takekesî ferz kiriye. Kekalî berî ku ez verme bernameyê min ser çikir ku Konseya Avrupa li ser babeta rewşa guherînên destûrî ji welatên xwe endam re çi referansan dide? Ew dibêjin ku heta guherînên destûrî jî li pişt perdeyan, li pişt deriyan nayîne kirin. Gerek vekirî bin, gerek şefbav bin, ji bo dema pêwîst biraya giştî re bêne gengeşe kirin, medya azad biraya giştî re zanyariyan bide û ew medya azad hebe jî rêxistinên civatî, zanyar, pispor bikaribin di vê pêvajoyî de cih bigirin. Türkiye xwe dixwaze wekî welatekî Ewropayî dest nîşan bide û ev xalên Konseya Ewropayê got ji bo welatên ku dixwazin xwe nêzîkî wan bikin pêşniyar dikin. Belê li Türkiye dema ev hatî yani destûr guhertin ancak paketa destûrê berew parlamentoyê hatiye amadekirin hazirkirin bi ti şiklekî em dikarin bêjin nîqaş li raya giştî de nehatine kirin. Yani li Türkiye ji beriya nihaje piştî pazdehê tîrmehê hewla darbeya leşkerî gelekî dezgehên medyayê televîzyon jî hatine girtin. Em bêjin gelek komele û dezgeh û saziyên sivîl jî hatine girtin û her wisa muhalefet li Türkiye hatiye fetsandin bi şiklekî. Televizyona parlamentoyê yani ew dema gengeşîkirin û guftugûkirina xalên destûrê dema dahatine guhortin hatibû girtin. Yani em bêjin partiyên weke CHP muhalîf jî nekarin dengê xwe bidin derve û li ser xalên girîng kamuoyî yani raya giştî hişyar bikin. û her wisa di vî warî de medya ne azad bû li Tirkiye di medyayê de jî ev guftugû gengeşî nehatiye kirin. Akademî an jî üniversiteyê zankoyên li Tirkiye jî di vî warî de em bêjin weke bi erênî an jî neyînî li ser xalên guhertinê nekarin guftugûya bikin û her wisa nekarin bidin diyarkirin ku rewş çi ye, guhertin ji bo çi tê kirin, mebesta guhertinê çi ye, arman çi ye, dibin paşperdeya de, dîsa paşderiya de, dîsa jî wekî me gotî ajandayeke ya desthilatê hebû, partiya desthilat hebû û wan ji her kesê veşart û nexwestin raya giştî di vê meselê de hişyar bibe. Ji ber wê jî Konseya Ewropa di gazindinê xwe de, di hişyariya xwe de gelek bi heq e ji ber ku li Tirkiye proseseke normal aştiyane anjî proseseke azad û demokratîk bi rêve naçe dema destûr tê guhertin. Her wisa gavadî dîsa min cewere amaje pêkir ez dubare dikim ev guhertin ji ber ku karizmayeke siyasî li Tirkiye rûdaye û xwe li ser sîstemê ferz dike ancî sîstemê mecbûr dike mecbûrî guhertinê dike û ew kes dixwaze aqlê xwe mejiyê xwe û politika programa xwe ya siyasî li ser Tirkiye li ser muhalefetê û li ser desthilatê jî ferz bike. Kekalî em ber bi dawiya bernameyê ve diçin ez ê dawîtirîn pirsa xwe jî te bikim ger tu di navbeyna du sê deqan de formûle bike wêna gelo pêwîstiya Tirkiyeyê ku bikaribê bibe welatekî bi rastî demokratîk
ji destûrekî çawa heye ku bikaribe rastiya Tirkiyeyê, realîteya Tirkiyeyê di nav xwe de bisepîne ew destûr û bibe avahiya ku hevalatiyên Tirkiyeyê hemî bikaribin jiyanekî aştiyane, jiyanekî hevpar li gel hev û dû bijî. Belê. Ev destûra îro li ser kar e destûra kodateya leşkerî ye. 1980 kodate yani darbe leşkerî çebiye heştî di duê ev destûra bingehîne hatiye amadekirin û wekî gavadî min dîsa gotî 18 cara tê hatiye gotin. Her dem tê pînekirin lê ev nabe derman ji bo tiştekê li Tirkiyeyê. Eger em bixwazin hemwelatiyên Tirkiye li Tirkiyeyê li ednîgariya Tirkiyeyê bi kêfxweşî bijîn wekî ew binav dikin. Divê hemû pêkhateyên li Tirkiye kêm netewe em bijîn mezheb, ol, civakên yên gelekê ji derveyî sîstemê yên marjînal jê divê xwe divê destûrê de bibînin xwe wekî welatiyê Tirkiye bibînin mafê wa li destûrê de hatî bî îtiraf kirin, referans bi vana ve hatî bî kirin, ango em bêjin kesê ku xwe li dijî derveyî vê sîstemê bibîne heta li Tirkiyeyê hebe ne mümkün e welatiyên Tirkiye xwe li vê derê kêfxweş bibînin û vê destûrê jê weke destûrekê ya xwe bibînin. Aidiyeta destûrê her dem di bin pirsê de ye lê pirsîn li ser vê tiştê tê kirin. Yani eger em bixwazin Tirkiye kontrateke nû digel welatiyê xwe bike divê ew welatî fikr û nêrîna wî çi be? Mejî û hizrê wî çi be? Em îdeolojî û siyasî karakterê wî çi bibla ew be? Divê ew insan bête dîtin divê destûrê de ew destûr dematê amade kirin Belê. referans li mafê wî îtiraf li mafê wî were kirin û ew kes ji xwe aîdê wê destûrê an wê destûrê weke destûra xwe bibîne. Gelekî spas birêz Alî Bayram parêzer ku ji Diyarbekirê tûlgel me bû. Temaşevanên hêja vî awayê em hatin dawiya bernameya îroya Basîroj heta bernameya Dina Basîroj her şev.